Vedigerin mijara revandina zarokeke Kurd li Helebê, niha jî birêz Mihemed Milla Osman apê keça Kurd ya revandî ya bi navê Lavîn Osman mêvanê min e. Birêz Mihemed dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Lavîn ji kengî ve ne diyar e û li ku derê bû dema ku hatiye revandin? Lavîn qîza birayê min e. Ji dehê mehê de royê şemiyê bi dehî 12 wenda bûye. Lavîn hîn 14 salî ye û sefê me şandibû mektebê xas vê bên mehed niha vebûne li Sûriyê li Heleb ji ber mektebê normal xwendin tê de kêm e yanî xisûsî dixwîne. Di hundir mektebê de de kê vê re gotiye çi em nizanin. Mam ji dehî mehê de wenda bûye me bang kir pir alemê li vir me dengê xwe şand ji alemê ji her kesî persiyar re li vi derê li Almanya min pir cehd kir mumesilî îdara zatî re min şand min ji ber li şandin ji Sûriyê re li ji ber va keçê vegerîn qîskê 14 salî ciyê xwe kursiyê mektebê ye bi meqede ne ne xwendine ne. Yanî birêz Mihemed ji peymangehê ji mehedê hat revandin. Roja înê û şemiyê birayê min û jinê xwe ve çûbûne ew ê Şehba ne li mal bûn. Ew esas e bi here mektebê em nizanin ji ber ji mal derketiye bi navî mehed bi navî mektebê he. Yanî li pêşiya mal hatiye revandin. Li ku derê ew tax li ku derê Şêx Mesûd Eşrefî ku derê? Cem Ferûc Amar nêzîkî Ferûc Amar e Emo Hemîd e Ferûc Amar e Belê. Kîjan kîjan alî ew revandiye birêz Mihemed? Wekû agahî ji we re hatine, wekû zanyarî ji we re hatine. Wek zanyarî taban wek me bîstî me nedî bi çav. Piştî wê dewam xelas dibe lazim e were mal saet bûne sisê nehat. Bira çû me her pirs kir got îro giştî lavîn nehatiye mektebê ji sibê de nehatiye. Belê. Em bi dû ketin ji ber wê bi rokê didiya bi me nizanî li ku ye heta li taliyê xeber dane me got lê megerin li cem me ye. Li ku derê? Kê kê xeber da we birêz Mihemed? Ez birayê min û jina xwe ve lê geriyabûn dûra hina ji îdarê xeber dabûyê ji li wir kî ne nizanim. Gotibûn lê megerin. Ji be qîskê 14 salî me rabû li vi derê xeber gihîşte min wergî ez ketime hereketê min pir alemê re deng kir li Sûriyê jî û li vi derê mumesîlê îdara zatiyê re û partiyê PYD re me bi giya re deng kir. Va Çi çi gotin? Çi çi gotin birêz Mihemed? Bersiva wan çi bû? Bersivê xwe em nizanin eva kî pirsiyarê va ciwanê şoreşger e û em nikarin tedexulê bikin. Min got ger îdara zatiyê mesûliyê we ye ne heger çi hereket çê tê de çêbibe li ser we hesab. Ev îdara çêbiye bi xwînê însana çêbiye lazim e were parastin ne were hilweşandin ji hinda de. Wekû agahî agahî û zanyariyên ji birayê te re hatine heta niha li Helebê yan birine cihekê din Minbicê yan bajarekî din? Heta niha li Helebê ye. Heta niha wek agahî hatinî em dibîsin li Helebê ye. Yanî hîn birayê te keça xwe nedîtiye. Tu peywendiyê îtisal pê re nekiriye. Na, hîn gişt gotebêj in. Li derneqa piya giya kes ti bersivê nadê kê. Û ev bû dehe 11 roj in ne ne ti halî dane. Ne ne royê xwe ro ne hêv şevê xwe şev in. Û em jî li vi derê qasî halî xwe dixtilin lê Em nizanin em ê bi kê re hereketê bikin. Belê. Em ji ber wê me got em ê dengê xwe bi rê îlam bigihînin belkî însanin. Kanibin dengê me bigihîne hev kesê pirsiyarê ge kanibe qerar xwe da qerar xwe dî bi ew be çareserî kê. Kerem ke di riya di riya ragihandinê di riya îlam re ka banga te çi ye, rîsala te çi ye, nameyên we hûn wekû malbat çi ye? Wekî malbat ev keça 14 salî ji hêvarê ji siyê xwe ditirse. Em dixwazin keça me vegere malê xwe li ser kursiyê xwendinê xwe xwendinê xwe bi ser bike. Ev însanê 14, 15, 16 salî ne ê rakirinê sîlehê ye, ne ê çûndinê cebha ye, ê xwendinê û ê ilm e. Însan welata çê dike, ava dike, bi xwendinê bi ilm bi ava dike. Ne ê her hew jî gerek e ema însanê kanibe wê karî bike. Bes însanî bi xwendin, bi ilm bêtirî sîlehê faydê xwe heye. Gelek spas. Em ev keçê me vegere ji me. Nameye te gihişt em jî bi hêvî ne ku di rêya arkê re nameye te bigihe û Lavîn Osman bi raziya te vegere. Zor spas ji bo birêz Mihemed Milla Osman apê keça revandî ya 14 salî Lavîn Osman li ser beşdarbûna te. Spas.